پودکاستا خوابونه گوهتر دکن. لسر پلتفورمن سپوتیفای، سپیکر، یوتیوب و ساوندکلاود دکارم مبشوپینن. سلام گودارن پودکاستا خوابونه از زینب گلوت دوی برنامه خوده امی خبات و کمپانیا HDP یا HDP نه لهدرینه مدی خبات ایوان ج پارلمانترا HDP یا آمده برس همرا güzel بپرسن و روشا چونا خباتین HDP میهین بودن دست بگید مرحبا جوره برس همرا. مرحبا. بريسن راه نها دشرشوبا ام هذا بي نه لهدرينه وخبطك داي داس فكرن هبديتني وي بقال هي برنامج كو داي بيشيخ دودومجي جبي خبطي هون چه ارمانجك اري براستي اصلا دم kampanya lidar daxın çetkilmekan uzanın beriyawe jbo herkesi adalet kampanya me hebu beriyawe em her derine hebu nahaji em HDP'line kampanya me nu heye Armanc seride kurtkırna rexistini aslında yadine aslında dem em gori mijare gel em kampanya lidar daxın işte mesela jibo kadunan kampanya lidar xist bu o kampanya jinha berdawame bajar em ledigerin ama va kampanya me davi bir seride ser kurtkırna rexistiniye و وكان زانن نها تركيا وباكوري كردستاني وهر چار عالية كردستاني شرق قرش تيمشاندن فاشيزمك تيمشاندن وبوليتيكاين قرش لسر قلي كرد تيمشاندن لهمبري في aslında ما في kampanya da desteklerin jeheleki de gırtına partiye doz hata vekirin jeheleki doza kobani hata vekirin heleki politikayın tecrit berdavame jeheleki greva burçugune berdavame daxwazama eveku bigerre emkanın lehemberi ve faşizmi çibikin em çavakan rexsiniya xwe mezin bikin em çavakan tecrit bişkinin و داخوازی گریه برچگونه حوالن گریه برچگونه ام کانن چاوا جی بینن ام داخوازوان قرطر بکن کو اف گریه بسرکفتی داوی بوه آرمانچ اوه اره ام ده چرچوه و کمپانیه ده هندران میتینگ ام داردخن هندران جیوینه گل ام داردخن هندران جی کسین دموکراتیک سازیین دموکراتیک ام بوان ره هفدیتینا çedikne و ام به هر رکانن چی بکن çünkü ایرو فاشیزم هاو نسر partiyameye şu zaten ام dibejin gırtına partiye ama aslında hedef seride ne gırtına partiye hedef seride gele kesin demokrat ejberu em kanın به هر çi bikin armaç aslında ev ایرو بله د چونا گل د هدتنی وی بگل هون جگل چبت بجن و داخواز بندواری گل جوا چی براستی ام seride پیواژه دنرخینن به هفرم دنرخینن şu zaten ام dicivina de ya baş dibinin aslında gel پیواژه پر baş dişopine و armanca destinatar çiye ev jî per baş sanın îro doza girtinê ji bo çi ve hatiye vekirin li wir hedef çi ye îrada gele gel aslında ya per baş sane û ya dinê jî îro faşîzm li ser kê têmeşandin ev politikayên nijarperest li ser kê têmeşandin wana hemû gel baş dişopîne û zanin ku armanca destiratar îro li ser gel çi ye îro krîza aborî heye krîza aborî sedema wê çi ye işte politikayên şer têmeşandin sedema wê ev e îro politikayên tecritê li ser gel çawa têmeşandin gel çawa tesîrî gel dike wana hemû aslında gel şixwe dîn ziman û Almanca wan serî de îro demokrasiyek bê ava kirin û gel viya jî baş san demokrasî bi xwe serê xwe naye ava kirin îro bi hêza gel îro bi berxwedana gel tê ava kirin ew jî viya baş sanin daxwaza wan yek hilbijartin bira çê bibe û bi rastî ev desthilatdar têk biçe Almanca wan daxwaza wan yek ev e daxwaza wan ya dinê çareserbûna pîskrêka
Kurde îro qrîza aborî heye çareserkirina ev qrîza aboriyê îro weka nuzanin pandemî heye û desthilatdar bi vê pandemiyê ji xwe hincet dike û her tiştî gorî xwe rêve dibe. Gel îro ya baş dibîne ji ber ku îro dibêjin erê pandemî heye ama ji bo çi tenê ji bo me heye ji bo wan tune ya jî baş dibînin. Dixwazin ku aslında ev polîtîkayên qirêj dawiya wan bên daxwaza wan yek jî ev e. Yadın devlet û desthilatdarê çima ew qas ji HDP ditirsi û êrişan pêk tîne li dijî we? Tirs ji HDP zêdetir tirsa gel e. Çünkü îro HDP partiya gelan e ew jî ya baş dibînin. Ji ber wê îro ji ber ku îro em partiya gelan e ew qas li ser me tên li ser HDP tên îro doza girtinê vedikin doza Kobaniyê 6 saat sûnde dê vekirin ve bi rastî îro ji ber çi ew qas ser HDP tê çünkü îro aslında dawiya desthilatdariya wan HDP anî. Hem hilbijartina heftê Haziranê de me ew dît hem jî hilbijartina ya şaredariyê de me ew baş dît gel jî ya başsane îro ji ber ku HDP hew ne tenê partiya olekî ye ya jî partiya gelekî ye îro nav HDP'de Ermen heye Ezidî heye Süryan heye Alevî hene Arab Kürt Türk yani her gel kane di nav HDP'de xwe cî bike û kanin fikr û romanê xwe bîne ziman ji ber wê jî dema em dibêjin HDP çerçeveya Türkiye derdikeve ortê ev jî tirsa AKP û MHP ye ji ber ku îro her diçe HDP bi rêy û rêbazê xwe bi rêxistiniya xwe mezintir dibe her diçe wexta HDP mezin dibe jî îro desthilatdar hêdî desthilatdariya wan ji destê wan diçe tirsa wan yek ev e û yadinê jî ew xwe nikanin rêve bivin ji ber ku nikanin rêve bivin êrişî xwe ser hemû ser HDP tîne ser faşîzmê xwazin dîsa qawsek derxin û desthilatdariya xwe di destê xwe de bigirin armançî yek jî ew Belê we jî qal kir doza girtina HDP ket roje ve desthilatdarê bi vê yekê dixwaze çi bike yani bi girtina HDP? Erê wek me got îro ji bo ku desthilatdariya wan destê wan nere pêşiya wan ya asteng yek HDP ye. HDP ji bo xwe asteng dibînin. Ji ber wê jî îro em dibêjin doza mesela ya duda heftê Haziranê de hate vekirin. Ev ne tesadüf e yani çiye aslında 2015 de heftê Haziranê de HDP bi serket bendê derbas kir û sedî 13 ray girtin û bi rastî bi serkeftî derketin. Wê demê desthilatdar çi tanî ziman digot 4 wekîl birin me bira ev çareser bibe. İşte arman çi bû ji ber wê jî îro desthilatdariya wan heftê Haziranê ji destê wan çû û bi saya HDP ji destê wan çû hilbijartin dîs nû kirin weke têzanîn. Ji ber wê îro li pêşiya xwe ya ku asteng dibînin HDP'ye gelek Kurd e îro ê ku raya xwe didin HDP kesê demokrat e û îro dixwazin ku ev asteng ji pêşiya xwe rakir ji hêlekê de jî HDP her diçe rastî mezintir dibe ji ber çi mezintir dibe îro wek me got HDP hew ne partiya yek kesî ye ya jî îro dema em dibêjin HDP fikriyatek tê vîra me re ji ber ku îro HDP temsiliyeta gelekî ye îro em dibêjin 6 milyon kes ray daye HDP giştî ve 20 milyon kes îro xwedîl HDP derdikeve îro desthilatdar dixwaze ku bi van dozan girtina HDP tirsek derxwe ortê bi vê tirs li ser piya bisekine armanca wan yek jî ev e heya meha partî pir hate girtin HDP hatiye girtin heft partî hatiye girtin û her piştî her partî hatiye girtin dîs rêy rêbaz bi saya vî gelî hatiye ava kirin û bi serkeft ev gel dîsa bi şeklekî temsiliyeta xwe biriye parlamentoyê ji ber wê her diçe êrî çiqa zêde bi jî îro hêza gel jî ew qas zêdetir dibe baweriya gel bi partiya xwe zêdetir dibe
Yadın jî beriya girtina HDP hevkarê desthilatdariyê Baçelê got bêgirtin û careke nema dikaribin HDP vekin çünkü ew jî ji tecrübeyên berê dizane gelek cara partiyên Kurd siyaseta Kurd hatî girtin her carê bi navekê dina derketî û hêj bêtir bi hêz we jî qal kir lê sankî armanc ku careke dina bi Kurdan bi siyaseta Kurd partiyekê nema dikaribin vekin politikayek bi vî rengî xebatek bi vî rengî aneka tê meşandin em wisa dixwînin hûn çawa dinirxin vêkê ji bo desthilatdariya wan destê wan re çi rê rêbaz hebe em zan ew rê ve bivin weke tê zanîn niha navaroka plansaziya wan yek jî zagona a hilbijartinê bêguhertin dema parlamento ve dixwazin ku qanûnek wisa bînin divê qanûnê de ji bo herema ew bend bînin û gorî vê bendê jî dixwazin ku îro HDP di hundirê Kurdistanê de tenê bihêlin hêla Tirkiye parlamenter dernaxin aslında Almanca wan yek ev e yek jî dixwazin ku vê şeklî dîst desthilatdariya xwe berdewam bikin erê rê rêbaz belkî çi destê wan bê ew bikin ji hêlekê de jî nikanin li hemberî hêza gel ew qas bisekinin ji ber ku îro hew ne tenê êkurraya xwe dayê HDP di vê pêvajoya rihesiz e îro êkurraya xwe dane AKP û MHP jî aslında îro di vê pêvajoyê de rihesiz e û ew jî dem dem anket jî çê dikin lê dinarin işte acaba HDP bêgirtin ew ê hêza wan çawa bibe eger ku HDP bêgirtin ew ê rayê HDP her kîja ittifaqê eger ku îro HDP bêgirtin ew ê ganibin çawa rê rêbazek nû bivînin ew ê nav kîja partiyê de cî bigrin ya jî ew ê çawa têkevin hilbijartinê mijara wan hew ser HDP çünkü HDP rê rêbaza Tirkiye ya ku diyar dike îro ji ber wê jî ew qas ji HDP rihesizin erê em zanin bê hukuk rêve diçin weke wê jî anî ziman behçelî weke dadgehê tudbêqê hanî xwediyê dadgehê tudbêqê hanî savciyê hakîm bi wê şeklî dipeyve ji xwe zaten tehdît jî kir dema doza ewil nehate qebûl kirin anayasa jî tehdît kir got hewcê anayasa jî bêgirtin yani ev çi diyar dike dad jî destê wan de ye hakîm û savcî jî destê wan de ye îro siyaseta xwe ser vê dimeşînin eger ku îro baweriya me bi gel hebe em vê jî dibêjin ew ê rê û rêbazek ji bo vî gelî ew ê ava bive kes nikar pêşiya gel hêza gel jî bigire. Bele. Li gorî we pirsgirêka serekeya vî welatî çi ye? Pirsgirêka sereke pirsgirêka demokrasiyê ye û ev jî girêdayê pirsgirêka Kurd e ji ber wê îro desthilatdar kîja desthilatdar hat mijara wan pirsgirêka Kurd bû weke hûn zanin dema AKP jî bû desthilatdar serî de digotin çi em ê pirsgirêka Kurd çareser bikin paşê gotin em nefikirin pirsgirêka Kurd tune ye îro erê pirsgirêka sereke pirsgirêka Kurd e û bi rastî heta ku pirsgirêka Kurd jî çareser nebe demokrasî jî naye vî welatî heta ku pirsgirêka Kurd çareser nebe îro ew ê şerê qirêj her çar aliyê Kurdistanê jî ew ê berdewam be ew ê krîza aborî jî hebe ew ê krîza siyasî jî hebe hemû krîzên niha heye hemû girêdayê vê pirsgirêkê ye ji ber ku hemû tesîrê hevdû dikin ji ber wê jî ya sereke pirsgirêka Kurd e. Wekî din ew bandora tecrîtê li ser civakê hûn çawa dikarin binirxînin û ji bo şikandina vê tecrîtê li gorî we çi pêwîst e? Erê îro tecrît bi salan berdewam e û 6 salê dawî de jî bi rastî hatiye girankirin ev tecrît dem dem girêva birçîbûnê ji hêla girtîgehan de hate çêkirin piştî wê hevdîtin hate çêkirin tecrît em dibêjin ne şikest ama deriyê îmraliyê hate vekirin îro ev tecrît hew ne tenê li ser îmraliyê li ser Birêz Öcalan e. Şixwe Birêz Öcalan jî vê tîne ziman. Erê rast e îro ev tecrît li ser hemû gelan e. Serî de ji îmraliyê dest pê dike û hem di zindanan belav dibe hem jî li ser gel belav dibe. û van demê dawî de jî desthilatdar vê tecrîtê ji xwe rê û rêbazê hiqûqê de dixwaze ku têxe hundirê zagonê de.
tecrit al İmralı'ya rêve dibin li ser hemû civakê bi hêla zagonî xwestin ku bikin weke hukukî, qilifa hukukî ji xwe re jêre dîtin. Niha biryara ku wê demê de hate girtin hata qanûnkirin, îro em tesîra wan dibînin, îro girtiyên siyasî înfaza wan tê şewitandin. Naxwazin ku kesên siyasî ji zindanan derxin. Ya dinê ya dawî de weke tê zanîn di İmraliyê de hevdîtin hemû dihate taqîb kirin, ji hêla kamerayan de dihate taqîb kirin. Jiyana İmraliyê hemû îro 24 saat tê taqîb kirin. Ama mesela zindanê dinê de tişkî wisa tune bû. Em nê dinerin înfaz paketiya a ku nû hate derxistin, na hemû hevdîtinên awqatan, hevdîtinên malbatan ew ê hemû têkeve bin taqîbê de. Îro ev çi ye? Sistema İmraliyê hemû zindanan belav bû. Îro em derve çawa dibînin hemû tax bi kamerayan de dişopînin. Ne wer? Îro tu lê dinere ji hêla medyaya civakî de tu tiştekî parve dike roja dida tu dikeve bin çava. Dibinê taqîbê de ye. Îro telefonê me binê taqîbê de ye. Îro jiyana me hemû binê taqîbê de ye. Bi rastî ev çi ji İmraliyê dest pê dike tê ser civakê. Mesela biryara Ahîmê hebû. Biryara Ahîmê çi bû? Digot ji bo ser İmraliyê hatibû dayîn. Digot çi? Digot kesekî girtî hewceyê hêviya wê berdanê hebe. Ji ber wê hewceyê doza İmraliyê dîs bêvekirin. Devleta Tirkiye vê biryarê ciyanî cînanî. Îro em çi dibînin biryara ya Ahîmê ji bo Selahattin Demirtaş hatiye dayîn, ji bo Osman Kavala hatiye dayîn cînanîn. Yani îro huquqa xwe cînînin. Ji ber wê em dibêjin civak hewceyê zanîbû ku îro ev tecrît ne tenê ser Birêz Öcalan e, ser hemû gelan e, li ser hemû gelan tê meşandin. Eger ku îro em nikaribin fikr û ramanê xwe bînin ziman, dema ku em tînin ziman, em tên girtin ya jî em tên binçavkirin, ev çi ye? Ev polîtîkayên tecrît e li ser hemû civakê tê meşandin. Dema em dibêjin tecrît gel wisa nafikire. Yani hani erê belkî ev zulm zordarî ya serxwe dîni ziman weke tecrît nayne ziman. Mesela bu wî şeklî ve naka. Dema em dibêjin tecrît hew tecrît al ser Birêz Öcalan tê bîra me re. Ama hewceyê tecrît al ser me li ser civakê em bifikirin. Eger ku em li hemberî van polîtîkayên faşîst em tê bikoşin ew ê wê demê ev tecrît jî bêşikandin. vegerin ser xebatê we ev xebat û kampanya we dê serwextiyeke çawa pêş bixe bi taybetî hem di nava saziyên civakî hem di nava civakê de û hem jî rê li ber berxwedan û têkoşîneke çawa veke li dijî vê dewlet û desthilatdariya ku ew qas sext û zorê xwe dijwar dikin. Kampanyaya me aslında rê rêbazek ji me vedike ji bo çi îro dema em bi gel re civîna çêdikine em pêşniyariya wan digirin dema em mitînga çêdikine ya jî em hevdîtina saziyên demokratîk çêdikin her civînek ji bo me riyek vedike ji ber ku îro pêşniyarî em ji civakê distînin û gorî wan pêşniyaran em rê rêbazê xwe nû ava didin bi gel re hewceyê bêmeşandin. Çünkü îro eger ku em dibêjin HDP partiya gel e hewceyê ev rê û rêbazî bi gel re bêmeşandin. Armanca me yek ew e jî ki hem rêxistiniya xwe em xurttir bikin hem jî bi tev gel rê û rêbazê nû ava bikin. Em gihîştin dawiya vê bernameya xwe jî. Mijara bernameya me xebat û kampanya HDP'ya dabû dest pêkirin a em HDP'yî ne li her derê ne û di çarçoveya xebatê wan de dîsanê pirsgirêkên Welatûl Tirkiyeyê, pirsgirêkên Kurd û Rewşaheyî parlamentera HDP Birêz Semra Güzel nirxan. Heta bernameyeke din ev dem û hemedimê xweş bin dem